Belê demê hewa baş be. Niha min Rêveberiya Xweparastina Saxlem ya Dihokê ne ku îro li Dihokê yekem haleta mirinê bi taya xwînberbûnê hate tomarkirin. Ew halet her çende ne xelkê Dihokê ye. Niha jî bo bara pitir zanyarî li ser evê keysê niha Doktor Segvan Hesen Elî berpirsê êşên vegir Rêveberiya Xweparastina Saxlem ya Dihokê li gel me ye. Doktor Segvan tu bi xêr hatiye kir tu pitir zanyariye bidê me sebaret bi vê keysa îro li Dihokê hatî tomarkirin. Ev halete xelkê kî ve ye û çawa tûşî vê nexweşiyê bûye? Zor spas. Ev halete xelkê bajarê Beşîqe ser parêzgeha Neynewa zilamek bû emrê wî 26 sal e. Berî sê roja nîşana dest pê kiribû. Berî du roj daxilî nexweşxana Azadî bû. Duyînê me sampilê xwînê jê wergirtin û me rêkirîne Bexda bo tewkîdkirinê. Ev rûke giyanê xwe li dest da. Her wasa xêzana wî jî nefsê nîşan û elameta hebûye. Her du kes karê ajelê dikin. Kêl û pezê spî jî xudan dikin û heywan ser jê kirîne, mueredî xwîna heywana bûye. Bi vê rêkê tûşî vayrosê huma nezefî bûne. Rewşa xêzana wî niha çawa ye? Her li vê de li nexweşxana Azadî çareseriyê werdigirê? Belê ew jî xêzana wî jî dûgiyan bû û daxilî nexweşxana Azadî bû. Belê weza wê gelekî baş be. Nîşanên wê sivik in. Baş e. Doktor em bijin rêkên xwe parastinê ji ber ku ev nexweşî niha li seranserî parêzgehên Îraqê vegirtiye û bûye cihê metirsiyê. Xelk li vê dê çi bikin da ku xwe parêzin ji vê nexweşiyê û her wisa tûş nebin çi wek em dibînin hêndî dibe nêzîktirî bajarî jî dibe. Rêkên xweparastinê vê dem tê biyayîn çi ne rêkê di veguhastinê de xwe parêzîn. Vayrûs di rêka kirniya neql dibît. Kirnî heşereka biçûk e, temet libeka nîşkê ye. Leqal ajelî det û leqal însanî jî det. Eger ew kirinî vayrûs nav leşî de hebît îhtîmale nexweşiyê veguhêzit. Ji ber hindê bêt em xwe parêzîn ji leqê dikiriniya dema em çine cihê zîraî an teamulê li gel heywanetî bikin. Bi rêka wergirtina cilkê hiçik dirêj, pantalona bikine ber xwe, pêlav li ber me bît û her wesa Wextê leq kirinî leqê li ajelê de îhtîmala vayrûsî veguhêstê belê nîşan li dev heywanî dev ajelê peyda nabin. Fe dema însan teamulê û serederiyê li gel ajelê bike çi pezê spî bît, çi çêl bît, çi golik bît debêt cilkê xweparêziyê bikite ber xwe, destgorka û kifûfa bikite destê xwe da wextê mueredî xwîna vî heywanî bît vayrûs nehêtê. Şêweke giştî ev ne rêkê serekî. Çima tirsî nîne bi rêka xwarina goştê sor? Çunkî gel goşt hate kelandin vayrûs dimirîtin, me tirsî nîne. Baş e, em bijîn nîşanên evê nexweşiyê çi ne Doktor Eker bi kurtî tu bo me nîşanên wê nîşan bidî. Nîşanên wê serekî ji dîf navê nesaxiyê, taya xwînberbûn, taya û nezîf e, xwînberbûn e. Belê hindek nîşanên dî hene li destpêkê dest pê diketin. Wekî ta, leşêşan, serêşan, gêjbûn, piştî sê-çar rojeka îhtîmal e nezîf dest pê biket. Nezîf sê-çar roja dê mînît û piştî hingê dê sax bît an jî dê pê mirîtin. Gelek spas. Spas bo Doktor Segvan bo van zanyariyan. Belê her weku Doktor Segvan jî da xuyakirin ev nexweşiya ev nexweşa ku xelkê em bêjin mîsil bû. Berî du rojan daxilî xesta Azadî bû ji bo wergirtina çareseriyê lê ev ro canê xwe ji dest da. Pişkinînên vî nexweşî jî gihiştine Bexda ji bo ku bizanin ka yan jî bihête tekîdkirin ku ev nexweşiya helgirê taya xwînberbûnê ye. Lê li gorî nîşanên ku li wî nexweşî diyar kiribûn ku helgirê evê nexweşiyê bû.